Lûtkeya Cîhanî ya Hikûmetan li Dubeya berdewam e. Dîtin û hevdîtinên Serokwezîran Mesrûr Barzanî jî li wê derê ji bilî ew gotara giring ya pêşkêş kirî karvedanên wê berdewam in, ew jî di berdewam in. Vê mijarê zêdetir gel Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî em behs kîn. Doktor gelek spas ku hîn gel me dane. Ayîndebîniya hikûmetên paşerojê ku dirûşmê ev saleyê lûtkeyê ye, Lê di heman demê jî de divê dîrok jî neyê teşbîrkirin. Di nava gotarê de û hevdîtinên serokwezîran digel serkirdeyên welatan de her du alî çawa pêkve hatîne girêdan ku hosa diyar bibe ku hosa ye jî Herêma Kurdistanê dîrokê de û evro û paşerojê de herdem fakterê seqamgîriyê ye ji bo navçeyê. Zor spas. Xuyayê wek wek kerem kiri we amaje jî pê dayî çû pişikdariya şandê Kurdistanê bi serokatiya cenabê serokwezîr tiştekî gelekî giring bû muhim bû nexasime ku eger tu vegere rîpelên mêjû dîrokê Timî em Kurd pêwîstî ku hindek hindek hevpeyman û hinek heval hebe an jî em bikarin dengê xwe bigihînin xelkê. Yanî bi mêraniya xwe va, bi şerkirina xwe va Kurd qet û qet kêmî kes nînin. Bi berovajî ji her kesî jî mêrtir in. Lê me kes nebû, me diplomasiyet nebû. Di baweriya min de van salê bihorî Herêma Kurdistanê ne bi tenê ser astê herêmê, ser astê her sê çar parçeyê Kurdistanê heta radeyekî baş kariye dengê Kurda bigihîne ji dervanê nexwesima ev dîdara vê berî du rojan çêbûyî û û şandê herêmê û ew gotina cenabê Serokê Wezîran dema behsa mafê Kurdan kiri ku heta niha Kurd bê dewlet in yan jî ma heta kengê Kurdê bimîne çarenûsa xwe wek van van miletê dî nakin ez bawer im ev e hemane ji bo xelkên Herêma Kurdistanê bû, ev e ji bona 40 milyon Kurdê dinyayê de bûn, yanî yê parçeyê Kurdistanê û Kurdê ji derve, yanî ma çi ma çi Kurda ji Ereba kêmtir e, anî ji Tirka kêmtir e, anî ji Farisa, anî ji her miletekî dinyayê heta îro ew mafê çarenûsiya xwe nînin, ez bawer im tiştekî gelekî giring bû û û ê di dîroka Kurdan a gelekî bi qîmet û bi bihayekî mezin ê bê nivîsandine. Çareserkirina pirsgirêkan renge li destpêkê 50% yan jî zêdetir ya wan a êdî behskirina pirsgirêkê bi xwe jî be, çi di nava navçeyê de çi li ser asta cîhanê, di nava gotar û axaftinên xwe de yanî heta dîdarên jî de behskirina van pirsgirêka heta çi rade hem bûyêriya Herêma Kurdistanê li ser destê serokwezîran diyar dibe ku em dikarîn pirsgirêkan çareser bikîn lê ya giring Carê li destpêkê behskirina van pirsgirêkan e. Belê, belê mêranîkî mezin bû. Cenabê Serokwezîr jî got, Kak Mesrûr got, ku yanî ev e 20 sal e va astengiya va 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 arîşa ji me re çêdike lê xweşbextane bi îrada miletê xwe, bi îrada xelkê xwe îro ez hatime ev ez amade me, ev e ez dikarim Bîr û boçûn û reya miletê xwe bêjim. Yanî ev e jî mêraniyekî. Nexwest me îro Kurdistan gelekî yanî gelekî dijminkarê me bû, çêbûne xelk ji hemî rexavanên me me bombe dike, xelk şerekî aborî li dijî me ke û serokwezîrê me û bi vê eşkereya hew, bi vê mêraniya hew û ev e tiştekî di dîroka wo yanî binemala wa de ne tiştekî xerîb e jê. Ku bikare bi vê wêreya heb Xwedê ev e jî tiştekî yanî baweriya min e tiştekî ne kêm e tiştekî gelekî mezin e û em hemû pê geş dibin û pê ew dibin yanî ev dewletanê em yanî arîşa Kurda ne arîşekî ku ku siyasî ye em ma milet in me jî mafên çarenûsiyê heye ev ev gotina he û di nê vê xelkê de û di nê vê alema he de ke Iraqî tê de hazir bi ke kesên cîhanî kar yanî karîger tê de hazir bi Wêreyek, wêrekî bû, mêraniyekî bû, bê bê himbanê ye, di baweriya min de. Êdî hîn taybetmend in dîrokê de, lê mijareke din ez girêdayî dîrokê bikim ku ew jî gorankariyên keşûhewayê ne. Yek ji wan mijarên giring bû di nava gotara û axiftinên Serokwezîran Mesrûr Barzanî dihî ku bi dîrokê de çi cara wekî nûke gorankariyên keşûhewayî karîgeriyeke rastewxwe ya nerêniya xirab li ser cîhanê bi giştî nebûye. Bi van gotarên henê em çawa dikarîn bi hev re rû bi rû bibîn bêyî ku pirsgirêk meztir bibe? Belê em hemû dizanin rêja karbonê zêde bûye, zistan ne wek zistanê berê ne, havîn ji gerimtir bûne, yanî kartêkirinekî gelekî sebebê van faktoriya van van memela wan çêbûye. Rast e ya nûke bûye mijarekî li ser lotkê dinyayê çêdibin, ser astê dinyayê çêdibin, hege Ewropa, Amerîka hemî jî yanî van tişta Fe ev ev giringaniye yanî ku ev kesane hazir bû îhtîmam bi vê vê arîşa heya ya ya menaxê bide yan jî ya seqayê wa bide tiştekî gelek giring e û xaseten em kurd jî nûke ev tiştê he li dev me jî peyre kaniyê me yê çiya wek berê nemane ew tiştê me nemane divê heta radeyekî ev ev tişta he jî bê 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 berçavkirin û ez bawer im Noke ser astê wize dîtir ew wize ne bes bitrol tiniye an gaz e dîtir wizeya ya ya tîşkên rojê ne an jî ya bayê ne. Eve jî tiştek eve jî pêngavekî serkeftiyane bû ku ku cenabê serokwezîr jî amaje pê da nexwastime Dubey û Herêma Kurdistanê ji wan pêgehên yê herî giringiyê yanî li devera Rojhelata Navîn de îro de evê babete heta radeyekî. Rola girîng ya serkirdeyên Kurd yanê di şoreşên cuda cuda de ji bo pêşxistin yan jî behskirin û birneveya pirsa Kurdî ji bo hemû cîhanê her yek ji ya din girîngtir bûye. Lê beşdarîkirina Serokwezîran Mesrûr Barzanî di lotkeyên cuda cuda, korbendên cuda cuda li ser asta Rojhilata Naverast û cîhanê de heta çi rade êdî pirsa Kurdî dibe qonaxên baştir ji bo çareseriyê. Ez ê wiha ji te re bide xuyakirin, piştî Cengê Cîhanî Êkê ke 14 heta 18 de dewletên serkeftî li Parîs kongrek danî navê kirine Kongrê Aştiyê. Keye kesek hebû kesayetîgî Kurd hebû navê wî Cinêral Şerîf Paşa bû tê de hazir bû ew ji kew berî hingî wezîr ji dervayê Osmaniya bû ket pişikdarî tê de kir. Mixabin gelê Kurd her her hayî jê nebû her Piştevaniya wî nekir, ji bo vê yekê Kurd ma bê maf. Yanî eger Kurda pêgehekî xurt heba û kesî zîrek heba û heba ma partiyekî xurt hingî heba bawer ke îro halê me ne ev hale ba. Îhtîmala hema em jî bûban dewlet wan wexta de. Fe îro wextê 2024 an de û me pêgehek xurt hebe û ku em jî bikar pişikdariyê û û haqas însan û haqa serkirde û mesûl tê de hazir bû û em bikar dengê miletê xwe yê bindest jî em bigihînin wa, Yanî di baweriya me de nê em me pêşkeftinê kiriye. Yanî alê ez behsê diplomasiyetê dikim ev e tiştekî baş e. Nexwastime ku timî çi qonax û tiştê bûyer û û roda tiştê muhim çêdibî hemî dema em bêdeng bû. Em me pişkdarî piştî safî dibî xilas dibî Saykis Bîko bi Lozan bi Sîfer bi piştî safî dibî xilas dibî piştî wê çendê sala ji nî me dibihîst tiştekî heye ku behsa Kurda kiri. Lê îro em jî bikarin hazir bû em dengê xwe bigihîn û bi mêranî jî em behsa doza miletê xwe kin ev e pêşkeftinekî baş e. Ji bo Iraq û Rojhilata Naverast jî êdî Serokwezîr Mesrûr Barzanî ew daxwaziye hebûye ku hevgirtineke baştir hebe ji bo rûbirûbûna êdî ew metirsiyên li ser asayîş û aramiyê bi taybetî jî hêzên terorîstî heyîn. Lê heta behskirina vî babetî jî ji bo Rojhilata Naverast gelek hestiyar e ku heta nûke jî Hêzeke hevpeymaniya hevgirtî nîne. Ev yanê behskirina babetên wisa dê bibe bingehek di Rojhilata Naverast welatên ku pê çê dibit, renge Iraqê pê çê nebit, hev bigirin beramberî vê pirsê. Belê belê guhê min lê bû îşaretekî baş da vê tiştê û li ser şerê DAIŞ û ser wa û ku herêmê çi gune heye ku hinek kes îro hene tên herêmê yanî heta Mînakek danî ser ser Filistînê ku ev arîşa Filistînê nehatiye çareserkirin, ev 80 sal e îro encamê ew xelkek sivîl tê kuştin. Yanî heta îşaret bi wê jî da ku Kurdistan jî heke wisa bimîne îhmalker rojekî ev ev mişkilê hemî bên serê miletê Kurd e. Ew pêşniyara cenabê serokwezîrê me. Tiştekî gelekî cihê xwe da be divê ku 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 ew çavekî seh nekin Kurda Kurda me tirsiye li ser wan yan jî her çar roja moşek bêne li Hewlêrê bikevin yan jî ser sinorê Kurdistanê bikevin na divê ev hemahengîkî hebe ji bo ku ku rêberê DAIŞ bisekinin kesên terorîst bisekinin kesê ku gefa dikin ser bê binemaye ew ew ew. Pişniyarekî gelekî giring e. Pêwîst e ev dewletê dorûberê Kurdistanê bi eynilîtîbar wergirin ku bizan Kurd bi unsurê avakirinî ne yê sîqetê û baweriyê ne Kurd ne metirsî ne. Kurd bil'eks berovajî hindê Kurd dixwazin ku ev dewlete hemî bi aştiyê ku ew kesanê îro teedayê li Kurdê xwe jî dike ku bi riyê çareseriya aştiyane serderiyê li gel wan bike ne bi kuştinê û bi bên a barûtê û wa bikuje çingî heta heta ew Kurda wa bikuje qet û qet çareser nabe û her doza Kurdiyê bimîne wek xwe ye. Gelek spas Doktor Elî Mîranî mamostaya zankoyê û şirovekarê siyasî hîn ji Duhokê digel me dabûn. Spas bo Doktor.